Hevalno, bidayê de em xêrhatina we hemû ka dikin. Her însanekî li vê derê hadir bûye em bi xêrhatina wî dikin. Hûn ser çava hatin. Weke hûn dizanin her wextekî her bêjin navbereke kurt de hinek hevalên me, hinek pêşengên me, hinek fermandarên me digihêjin asta şehadetê. Hevalno, niha jî ji bo bîranîna fermandar û rêheval Berfîn Nûrheq, hevala Medya û hevala Ala em hemû li vê derê kom bûne. Weke hûn zanin hevala Berfîn hevalek ku ji bîdaya fermanê de ji civaka Êzdî re, ji jinê Êzdî re, ji ciwanê Êzdî re pêşengtî kir. Ciwanê Êzdî, jinê Êzdî gihandin astekî wisa heke îro karibin silehê rakin, berxwedaniyê bikin û li pê vê dozê hetankî de nuha şer û tekoşînê bikin. Nuha jî li ser Niha jî ji bo bîranîna hevala Nûrheq û di şexsê hevala Berfîn Nûrheq de ji bo hemû şehîda em we dawetî deqêqek rêzgirtin li ser ruhê şehîdan dikin. Şehîd ronaya rêya me ya sax in ti care namirin. Şehîd namirin. Şehîd namirin. Şehîd namirin. Pêşiyê de bêjin hemû însanê di vê derê de hazir bûne ji bo xwedîderketina fermandar û pêşeng rêhevala miletê me yê Êzidî. Li vir kom bûne em bi xêrhatina hemû însanan dikin. Destpêkê de di şexsê heval Berfîn Nûrheq, heval Medya Egîd, heval Ala, Şîlan Gûyî, Nûjîn Sêrt, heval Egîd Civyan, Dilşêr Herekol, heval Memo Mêrdîn, dîsa Şehîd Cîger Gûyî de em hemû şehîdên xeta azadiyê Em bîr tînin, em beşa xwe li hemberî wan tewînin. Her kes zane, taybet miletê me Êzidî, em hemû jî baş zanin dîroka me de, dîroka miletê Êzidî de tu carî kesekî, ew partiyekê, ew êk cêşekî ku ne ji miletê Êzidî be tu carî ji bo miletê Êzidî xwe feda nekiriye û di ber doza miletê Êzidî de tênekoşiya û ji bo miletê Êzidî bi fermana re bi êrîşa re rû bi rû neyê tu carî xwe nexistiye xeteriyê. Daimen di aliyê meslehî de nêzikatî ji miletê me Êzidî re hatiye kirin. Lê bes Bi taybet bi hatina gerîlayên HPG Yejastar şagirtên Rêbertî ku 2014 li vê derê kom bûn û bi rastî jî di hawara miletê Êzidî de hatin hêla ku dinya alem zanibe kî kesayetên wisa hene ku bi rastî Yê ku hezkirina wan li hemberî vê dozê, li hemberî vê bîr û baweriyê hene, hene ku di ber berxê axê de xwe feda bikin. Heval Berfîn Nûr Heq yek ji wan însana bû, yek ji wan pêşenga bû û wan fermandara bû. Di vê derê de kesên rûniştî ne, ez bawer im geleka jê heval Berfîn Nûr Heq nas kirin. Û em li vê derê dibêjin, daimen ji em ê bêjin, Em deyndarê keda heval Berfîn in. Em deyndarê tekoşîna heval Berfîn ya li hemberî çeteyên DAIŞ'ê de ne. Emro heke em li vê derê karin bipeyivin û bersiva dijmin bidin. Ji sayî de ê weke hevala Berfîn û heval Medya û hevalên me dijî ew egît û xweşmêrê hatîn axa Şingalê ve û di şewtê axa Şingalê û berxwedanî Şingalê re kirî û însaniyetiya nema wê roja qirkirina miletê Êzidî ji bilî van heval û egît û êrhatîn bi hawara miletê Êzidî ve. Tiştê dikeve ser milê me em jî şopa wan şehîda bişopînin. Hevala Berfîn bû Stenbola a jinên Êzidî, bû Stenbola a berxwedaniya Şingalê, bû Stenbola qewetên me eskerî, hevalên me jin sileh rakirin. Meclisên me çêbûn, berxwedaniya me çêbû, îrada me çêbû. Wextê heval Berfîn hatî çûayê Şingalê, êxemîn jina a berxwedanî kirî li Şingalê de ew hevalên xwe şagirtên Serok Apo weke dayikê dilşikestî çavê hêztir dîtîn, kîna wî wê hîn hêztir bû li hemberî dijmin. Heke bêhna mirinê ji çûayê Şingalê dihat ê weke Berfîn hatin, çavên me vebûn, em bi ruh bûn, me xwe ji xwela xwe ava kir. Ê weke hevala Berfîn, weke heval Medya ti caran nayên ji bîr kirin. Ê serê xwe dayîn li ser axa Şingalê, em hesab dikin zarokê Şingalê û berxwedanî kirîn li Şingal de. Em dîsa li şexsê wan hevala Himiçkî de hevala Berfîn dîsa bîr tînê. Hey çiqekî bû vê derengî jî me bîr anî. Îdên me ketin ber hî hew bêtir mical hebû. Em dîsa beşna xwe ber malbatên wan tewîn bi rêzdarî. Em jî weke dakê şehîda, weke saziya malbatê şehîda em jî xêr hatina van xwişk û bira û van însanê vê cemelê zehmet kişandî bi xêr hatina hemaker. Em jî tu car û tu cara em van şehîda ji bîra nakin. Şexsê van her sê keçên me û xwişkên me her sê şehîda de em hemû şehîda bi bîr tînin û bejna xwe li ber van şehîda li tewînên û em îro îda van şehîda hemî pîrozî dikin û serketin bêj miletê Êzidî re. Heke ji kî dînî ben û ji kî welatî ben, wextê berê xwe dane axa Şingalê û li axa Şingal şehîd ketin, ew serê xwe di rêya oxira Tawisî Melek den, serê xwe di rêya dînê me den, serê xwe di rêya şeref û namûs û welatê me xelkê Şingal dan. Navî em jê xwe qut bikin, em bêjin ev ne xelkê vê derê ne, belêka zikê wan me neşewitîbe û fermana me neşewitîbe û bi keç û xortên me neşewitîbe û zarokê me di vî çiyayê de bê şîr mayîn zikê wan pê neşewitîbe, tiştkî ji ruh şêrîntir nîne, nedihatin ruhê xwe û canê xwe li ber me de nadan. Ev nabêjin ji başûr, ji bakur, li rojhilat, rojava. Ev îro van tarîx li bîr anî, van zanin tarîxa hema êzidîtiya, tarîxa bav û kalê xwe li bîr anîn. Roja fermanê bi hawara me ve hatin û ruh û canê xwe li ber me de dan. Em jî wan ji bîra nakin. Tiştê kete ser milê me dakê şehîda. Em ê rojên îda wextê berê me kete vî zehmanî. Em wan jî weke zarokê xwe li bîr tînin. Û hecî însanî çi bêje bila bêje, ev şehîdê îro şehîdên me ne. Heke li Qendîl şehîd bibin û li Rojava şehîd bibin, wextê hatîn silih berberî dijmin hilgirtîn û ew ew hovaney Dehşi Şingal deranîn ka wê rojê em hatin bîra wan îro ew jî têne bîra me. Em tu car û tu cara şehîdê xwe ji bîra nakin. Em tu car û tu cara van şagirdiyan bîra nakin. Wekî tê zanîn Rojhilata Navîn de şerê cîhanê sêyemîn tê jiyankirin û taybet sala dawî daha zêdetir şerekê giran, şerekê daha zêdetir Rojhilata Navîn de hat jiyankirin.